Belê temaşevanên hêja, temaşevanên bi rûmet careke din bernameke dî ji we re pêşkêş dikin, bernama rû bi rû. Vê carê jî dîroknasekî êzidî ya, xwendevanekî bi sala ye li ser xwe pê re dîşînî ser rewşa êzidî ya û dîroka êzidî ya karibe ser yek û du bike û bihêle bi sedên sala ve nifşê nû re ku karibin ji ola xwe tiştekî jê baş fêm bikin. Beriya ku ez bernameya min dest pê bikin ez ê bidim naskirin birêz Hesûn Cewher tu bi xêr hatî. Ser çawa be spas. Hesûn Cewher her ku em çiqasî te nas dikin bes ez dixwazim tu biçekî xwe bidî naskirin bi temaşevanan. Erê gelek spas ji bo vê derfetê wek derfetek Pîroz dibînim em carûbara dikarin li Almanya li bajarê dûrî hebûdin bigihîne hebûdin û van danûstandina bikin. Ez wek Hesûn Cehwer li sala 2001 de li Almanya dijîm. Min jiyana xwe wek her yanî şagirdek êzidî Xwendinê ve derbas kiriye. Li 87 min kolîja ya perwerdê beşê mêjûyê tarîxê li Mûsil xilas kiriye. Sala 2014 me bi resmî yanî tiştekî wekî bi rêk û pêk ez li înternetê geriyam û min berê xwe da zankoyên Almanî. Zanîngeha Bonê ez hatim qebûlkirinê ku ez masterê li wir yanî bi şêweyekî resmî ez bikarim bixwînim. Bêşik xwendin bo yanî cara yekê xwendina me li welat xwendî û ya li vê derê sîstem ne yek in. Hinek astengî dikevin pêşiya mirov de. Belê heger mirov motîvasyon hebit, mirov helwêst û ew Hebin ji bo xwendinê viyan hebin yanî bêşik mirovê bikare yanî ser derê ser bikin. Hetanî 2015 şewekî bi resmî ji piştî me îmtîhanê yanî zê zimanî wan xilas kirin. Zimanê Almanî fere ku berî mirov bikeve di zankoyê de mirov xilas bike bi serketin û hetanî bikare Beşê xwe yê ku ew li mirov li ser dixwînit berdewam e. Du sala kêşa çar semester bûn û li wê derê min master bawernameya masterê girt li Bonê. Belê. Birêz Hesen, niha te behsa astengiya kir li Iraqê em bêjin û niha tu wek te me te jî anî ziman tu dijî meselên ferqî û cudahî gelek bûn nexava Ewropa de û bi taybetî li Iraqê ew astengî çi bû? Bi rastî yanî ser wextê ez Wek êzîdî bû yan jî weke Na, na serdemê yanî bila mirov rastgoyî bû serdemê rejîma berê. Erê. Iraqê gişt wek hebû dibûn. Tenê wek em bêjin wek şagirda li ser babetê me li ser medresê yani li ser çi alî dî ve ya. Wek wek êzidî tu xwend yanî tu bixwînî çi mişkile bi rastî me bi xwe nedîtin. Bes mesela Iraq her şer de bû yanî eskeriya bû eskerî bû ew astengî ne wek vê derê yanî tu û bi emir ji vê jî tê digire. Wexta hingê em yanî genc bûn li vê derê emrê de çend bi tu her dikarî bixwînî. Mişkilê ne westa astengî tu vê derê de bûn. Şerê Îranê xilas bûn 88 her hingî bû me me yanî xwendina xwe ya zankoyê bi dawî anî. Ketine yanî salek derbas bû kete şerê Kuwêtê de. Ca ew ew yanî derfet nebû yê mesela bixwazit ku xwedina xwe bilind berdewam bit bi dest ve bînit. Yani bîra min têt nêzîkî ew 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 yanî îmtîhana em yanî ez tê da bi rexm min jî talibekî yanî ê ê yanî medîsînê bû dixtor bû. Ew jî yanî dereca wî hat ne dereca yanî wan diya ku Ya here baş qebûl kir. Ji ber wan dişî wan 500 taliba 10 mirovî tenê qebûl kirin. Ew jî bêşek tu wir de em bêjin Iraqê wek wasita ew nebûna bêşek her hebûn. Bes yanî derfet gelek kêm bûn her kesî viya bixwîne ne wek vê derê yanî ciyawaziyeke gelek heye. Û nisbeta em bêjin azadiya xwendinê li welat û li vê derê. Belê. Ew pirsgirêka Êzidî yanî weke Êzidî şexs yanî ew pirsgirêk hebû ya jî pirsgirêka jî pirsgirêkek wisa tune bû. Li wî serdemê. Ku min gotî min li 87 ser 88 bi xilas kir. Ez rast bêjim min çi pirsgirêk nedîtin. Êzidî. Te yanî te got ez Êzidî me li wir mesela dihate naskirin tu Êzidî? A min Êzidî em gelek bûn talibê yanî salê di heştiya de li ji xelkê Başîk û Behzana gelek hebûn em xwe bira li Şêxan li Êsivnê gelek talibê min Êzidî hebûn û ne tenê zankoya Mûsil zankoya Selahedîn jî gelek hebûn hingê zankoya Duhok nebû. Li Bexdayê jî kit û mat hebûn ne gelek. Me sefre yanî çêdikirin sefrê yanî talibên Êzidiya bi taybet. Hene cara kawdan zirûf ne dixweş bane meselê siyasiyê rewşa Iraqê tu dibîra min salekê dua nehêlan Êzidî sefrê xwe sefra çêdikirin çûna Lalişê çûna mesela ber Mehmer Reşan her carekê çûna ber xasekî wek tewafê yanî tedî li buhara bû sefre sefrê taliba jî hingê bû êkî çar tu dibîra min îda yanî çêkirina zankoya Mûsilê bû. Hemî yanî bes heflat bûn. Her kî wekî kulturê xwe hefla xwe bi rê dibirin. Me ta wek talibên Êzidiya em li hevû du kom dibûn. Yanî ez dibêjim belkî sada 80 not jî bes li ber hevû du kom dibûn. Ji bilî herêk hinek hevalê hebûn herêkê cil û bergê xwe wekî wî diviyayê li ber xwe dikirin azad bû. Hikûmetê yanî çi dest yanî tehde li wan nedikirin. Yê yê yanî hefle cihê la wan bûn. Em dora hev dirûniştin, yê helbest gotiba, yê stran gotiba, yê yanî rastî rojê xweş derbas bû. Û ji bilî wê jî heflat yanî yê bêjin em gotê erebî hefl tearif yanî nasbûn li navbeyna talibên êzdiyê. Salê nû hatiba grûpek hebû serperiştî dikirin her sal êzdî talib çûne derekê bes lazim ew jî muwafiqet emnî wan hebane. Vîca hindekê bi rastî jî carna zehmetî dan, li wê der zehmetî dan. Tê bîra min carekê bi rêya rehmetî Farûq Begê ew yê tanî Amedê stand talib diherine sefrê. Wekî din ji ber kawdanên Iraqê ne baş bûn wan jî ne digel gelek tecemûat çêbû. Belê di wê dema te de yanî em behsa wê dema te dikin çend talibê Êzidî hebûn û serkeftiya wan di wî wextê te de serkeftiya mesela niha ana halê hazir em dibihîzin bi rastî niha seranserî hem li Iraqê hem li Kurdistanê Got Êzidî gelek yanî ê herî pêş in xwendina xwe de. Di wî dema we de yanî Êzidî xwendina xwe de çawa bû? Bi rastî li zankoyê de ez bawer nakim yekî ne serketî hebit yanî hemiya derbas kir yanî bi serkeftin û talibê Êzidî yanî bi rastî cihê xwe de ne talibekî em bêjin î tembel bû. Û hebûn jî yanî bi sada hebûn ez bi duristî nizanim salê heştiya wan de bes gelek yanî Hingê ew wec yanî em bêjin yanî wek mewceyeke vê laga talibê Êzdiya û hingê ji nû yanî derdiketin bûne yanî gelek li zankoya hatine qebûlkirinê. Baş e. Birêz Hesûn tu çima te dîrokî te berê xwe da dîrokê te yanî te dixwast bibî dîrokvan? Bi rastî min hez dîrokê nedikir. Erê. Wek ez. Yanî behra bi tir belo aliyê yanî em bêjin yê ilmî ve zanistî ve te dît beşê edebî. Ya tu jî malbata te yanî mesela dê û bavê te malbata te mesela ew em wilo rewşa êzdiya bi çekî di aliyê madî de yanî em dibêjin. Got dixwazin çav lê kurê wan ve dextorek mehamiyek hem di vî warî de yanî ti pirsgirêk derneketin yanî. Rast e belê yanî tê bîra min yanî rehmetî bavê min dixwast ez bibim wek wek zabitekî şurta. Belê. Gelek hewl dan bi carengê ez piştî tedî sefa bêjim sefa nehê wan me teqdîm kir gotî ne lazim kuliyê xilas bikir. Vêca ez çima xaneya mamostayan me qedim kir li wê derê jî derecê me baş bûn û derfet çêbû me qedimî kuliyê kir. Ez bi xwe ewilî li xist li beşê îngilîzî qebûl bûm. Vêca ez hinek dereng hetanî muwafeqat hatin. Li beşê îngilîziyê wextê îmtîhana bû û îngilîzî jî bi rastî zankoyê Mûsil ne bi sehal bû, bi zehmet bû. Vêca axaftin wextê mirov ji nû çet talib got got û ev zehmet e wisa filan. Ez rabûm yanî beşê îngilîzî girantir bû ji tarîxê, ji dîrokê. Ez çûma beşê dîrokê. Bi dûr de jî ba bêşek her me bi îngilîzî dixwend. Te got kêfa min jê nedihat. Ewilî yanî wek wek dîrok min dixwend wek rewşenbîrî kêfa min jê hat. Bes wek ku ez bime mamostayê yanî dîrokê na me bi tirş heş îngilîziyê dikir. Lê piştî yanî me dîrok xwend yanî berî nû belkî bir hinek yanî şaş fêm dikin dibêjin tarîx ne ilm e. Bi rastî yê dîroka xwe nizanit. Ji xwe ilim nîne. Dîrok binyata ilmî ye. Te bizanî zanist çawa çêbûye. Her du tişt bi hebû divê girêdayî ne. Dîrok beşê yanî beşek piştî me li Almanya dîrok xwendî me bêtir fehm kir ka dîrok yanî dîrok û felsefa dîrokê çi ye. Xwe li vê derê nabêjin dîrok, fîlozofî falan yanî beş felsefê ve girêdayî ye. Felsefe jî dîroka Em bêjin dîroka Êzidiya. Dîroka Êzidiya bi felsefa ola Êzidiya ve girêdaye. Eger ez nizanim ola Êzidiya dîrok dîrok ew demê ser boriye. Tarîx ew tişt ew tiştê dema wexta ya boriye. Eger ez nizanim dema borî ya dîroka ya miletê min çawa ya ser bişo yanî xebatê bikim û bidim xuyakirinê. Ez nikarim Êzidiyatî bi diristî bidime bidim naskirin bi xelkê din. Yani ev jî yani belê. Niha em piçikî vê zelal bikin. Te dîrok te dîroka beş dîroka heye mirov dixwînî. Belê. Te dîroka li ser jiyanê, dîroka dewleta ya jî te bi taybetî bişî tu hatî Elmanya me dixwest ku em ji vê xalê dest pê bikin. Tu li ser te rewşa Êzidiya dît, got tu ser Êzidiya sekinî, tu dîroka Êzidiya karîbî ji biyaniya re bidî ya jî tesaduf te çêbû? Na bi rastî dîrok dîroka me li vir xwendî tarîx bi giştî ye. Tarîxa nû ye. Tarîxa tarîxa kevn û tarîxa nû du beş em karin bêjin. Tedî ji beriya yanî berî nû esir wisa em bêjin ew tarîxa kevn ve girêdaye. Yanî tiştê ez ixtisasê ez jî pê ve girêdayî dîroka nû ye. Piştî piştî sewra yanî şoreşa Frensî û hêrda. Ew bi dîroka nû ve tê ve girêdan. Wextê Bismarck û ev Almanya wan yanî ew bi dîroka nû ve tê de me ji wê ve teqrîben bikarim bêjim ez bi wê ve yanî ixtisas girêdayî me. Ew master xilas bû lê lê niho li beşê doktorayê bi taybet li ser rewşa Êzidiyên Iraqê ew jî Profesor ez çûme bal yanî bi rastî jî tiştekî balkêş bû. Ez dibînim yanî wek Alman, doktorê Alman xem yanî ew ji bi tir ji me xemên êzdiyatiyê dixwin. Got em tu çima me hinek babet danê da lazim hinek babeta bidî tu ka tu bikarî doktoraya te qebûl bikit aqilî jê birî binî bêje te li ser vî ez ê şirafê li ser bikim. Got em tu çima li ser êzdiyan anivîsî. Û ji vir çîrokê dest pê kir. Min got ê wela ez keyfxweş im bes nizanim heta çendê du tuş dîroka êzdiya zanî got belê min min melûmat ser hene û min hindek mihazerat dane li Zarland malên êzdiya û ew hebe girêdanek navbeyna Camîa Frankfurt û ya Osnabrückê ew jî li ser penaberbûna êzidiyê Iraqê bi taybetî ji Noto êkê û hêrva. Ew ew sê qonaxa re yanî derbas dibit. Qonaxa nû tu êkê piştî dema zirandina çêbûna Herêma Kurdistanê ku beşekî giring e Êzidî nav de dijîn û egerê egerê penaberbûna Êzidiya çi bûn rewşa nexweşiyên bi serê Êzidiya hatîn ji aliyê ekonomî ve ji aliyê olî ve Ew gelek êzidiya taybetî jî yanî bêjin nixba êzidî yanî xwendkarên êzidî rewşenbîrên êzidî gelek ez ji wir penaber bûn tesîr jî ez bawer dikim bandorek hebû li ser rewşa êzidiyê li wê derê. Li 2000 û qonaxa dî ji 2003 û hêr ve piştî yanî rûxandina rejîma Sedam Tedî rewşa Iraqê bi tevayî tevlî hev bû. Xelkê yanî nizanî ka ev dewlete wê ji ser çi asasî bête yanî bi rê bihere ji ber tedî gelek ehzabê yê qewmî derketin, yê olî derketin, yê şîa û yê sine û Iraq heta niho jî tevlî hev e. Û her heman dem de li Kurdistanê jî rewş nexweş bû. Her piştî nota de Şerê navxweyî û hetanî piştî 2003 de jî xelka gelek reviya. Êzdiye daimen yanî mezin sêk ji wan bû. Mirov ji xwe tirsîn rewşa me ber bi kur ve. Yanî belkî nisbetek ez dikarim bêjim nisbetek ye kêm ji ber aliyê yanî ji ber mesela ekonomî xelk hat vê derê bes yanî Xelkî bawerî bi xwe nema, bi axa xwe nema. Gelek hatin vê derê ew qonaxe û piştî piştî 2004 tedî ew ew yanî înfîcaratê li Şingalê gir Îzê wan çêbûn û xelk bi sada hatin kuştin ya grûpên tîrorist derketin Êzdî her bi xwe tirs bûn. Çunku bi dîroka Êzidiya de her wext Êzdî. Berevan ji xwe kiriye. Çu car hêriş ser kesî nekiriye. Vêca xwe ça here hindega herek wisa dibînin. Hinega berevan ji xwe kir ez ça xwe bistirîm zarokê xwe ez çim ji derve. Derfet jî çê dibûn rê penaberbûnê wan hindekî asantir bûn. Xelk jî dihat. Yanî te dît gelek ji bi rêya de mixaminî ve hatine xenixandin û herek û nisîbê xwe wisa çêbûn. Qonaxa dî ku ez li ser nivîsî babetê min 2004 ye. Piştî cînosayda bi serê Êzdî hatî li Şingalê û DAIŞ û ev grûpên tundrew derketin Êzdiya yanî Êzdiya bi bawerî ne bi axê ma û ne bi kesî jî ma ne dor û dor rexê xwe jî ma û welat jî bi rastî jî heta niha jî hikûmeteke zeîf bû. Hemî rexa ve jî Êzdî gelek penaber bûn. Ew Min li ser wê tekez kiriye ku ji sebebê yanî hatina reveya ne Êzdiya piştî 2014 jî û li heman dem de çawa Êzdî dikarin yanî pirsega bi Almanî dibêjin Leitfrage pirsega hera yanî ya ya reîsî Êzdî çawa dikarin li Alman xwe întegrîye bikin xwe biguncînin û di heman dem de nasnama xwe biparêzin. Îdentîteta xwe biparêzin. Ca ev jî proseseke ez bawer dikim hinekî gelek yanî kar û xebat bo re divê her wisa jî yanî divê mirov çavpêketina li gel nuxba zanebûn û rewşenbîrên êzidiya bikî. Ji ber çi babet û çi kîtab li ser nîn mirov yanî li ser îhtîmalê bide ser û pal bide ser wan Naverokê di nêv van kîtaba de tiştek nû e. Ji xwe babetê doktoraya divê tiştek nû tu biafirînî. Ew jî rewşa xelkê yanî êzidiya û di nav re êzidî çi ne. Xwe ne babetek nîne mesela çaku babetê min ne êzidiya ola êzidiyê çi ne û kengê çi û ne. Bes di nav re mesela dema bêjim hêriş kirine ser êzidiya sebeb çi ne? Ji ber êzidî filan tişt wisa wisa ne. Di baweriya wan de. Lê di rastiyê de baweriya êzidî ev e. Her wisa yanî ew jî yanî dibit bijin xwedîkek êzidî mirov duristiya êzidiya bi zimanê almanî xelkê din dide naskirinê. Û li dawiyê bikevit yani derkevit erman yanî amancekê kanê êzidî çawa dikarin li welatekî kî welatî bin mesela bêjin êzidî li Ermenistanê, êzidî li Gurcistanê û li Amerîka li hew dewlet dewletê dikarin gelo xwe gel wan welata biguncînin û di heman de de êzidiyatiya xwe biparêzin. Çaku êzdiyatî diyanetekî xwezayî ye. Çu cara tundrewî di nav de nîne û naxwastin kesî nav xwe de bihelînin. Rêzê li olê digirin, dîroka êzdiya de wisa ye û dixwazin beramber jî rêzê li wî bigirin. Ez bijîm wek xwe, tu jî wek xwe bijî. Bes em çarçoveya welatekî de em ji bo wî welatî xebat bikin da em hemî bikarin di bin sêwana wê de bijîn û zarokên me jî wek xelkê yanî herin mekteba herin yanî her wek her kesî bikar bikin. Baş e. Birêz Hesen, te got tu li wir xwend tu hatî Ewropa, Almanya bawer dikim ne wisa? Belê. Tu hatî Almanya. Te navber dayê vê demê dawî de ya dîrek tu hatî te dest bi xwendina xwe kir. Bawer ke ez 2000 û min got 2001 hatim. Her her yanî piştî salek derbas bi hetanî min heqê penaberî bi wan standibû mirov heq hebit heta heq nebit û maf te nebit û nikarî bixwînî. Mirov xwe bi mijûl e. Dîrek de min min bawernama xwe bi xwe ranîbû. Ez nav naylonekê de min kiribû. Min got eger min kendet ava de jî da şin nebit, bi xwe ranî. Wek meseleke dibêjit tiştê bi bûkê re nêt piştî bûkê nayê. Bi xwe ra tiştê xwe îna bûn hingê ew merema min hebû ez bixwim min vê derê. Me min dixwast da ku yanî bête tesdîqkirin, bi îtirafê bide kirin. Bi rêya telefona wan hingê bi rastî jî îngilîziya min baş bû bi îngilîzî mesele derî ser kir ku heta min şandam wezareta ya xwendinê ya bilind li Düsseldorf û dera ez lê ya Nordrhein-Westfalen em tabiî wê derê bûn hat qebûlkirinê lê aliyeta ku me bizanim çawanî ciyekî li zankoyê bigirim hingê bi rastî jî şarezayî jê re diya û kesek êzdî hingê kêm bû ne gelek bûn van dera yanî bêyî hemdê min bû Ku navber ketê. Ez çûm piştî muwafeqe kirin got erê em te qebûl dikin te bi zanko li Iraqê beşê dîrokê xilas kiriye. Lê got here ciyê dayra a bêjin Arbeitsamt ciyê kar û bar ew muwafeqê bide. Çûm cem wan got na tu vê kar bikî xwendin çênabe. Bes rastî hingê şaşî di wir de bû. Yanî ez dixwazim zelal bikim. Her ji bo her yanî her birader û her hevşik meydin. Mirov eger bawernama xwe şahada xwe tesdîq kir. Co Arbeitsamt çi eleqe pê ne mirov dîrekt zankoyekê de bi rêya înternetê ji xwe re cegî bibîne herta ziman wan gava mirov ceg li wir girt hat qebûlkirinê otomatîken mirov tê qebûlkirinê ji wela kesî kesek nav te rê girt li vê derê. Belê. Tu nebûyî şirte. Rehmetiyê bavê te dixwest tu bî şirte tu bûyî dîrokvan, dîroknas, dîrok dîrokek ku mirov dema dîroka xwe Karibe binivîsîne tiştekî bike bêguman her kesê ji meriv memnûn bî êzîdî. Te ji bo êzîdiya weke dîroknas te tiştek nivîsandî tu nivîsê te kîtêb tiştek hene? Rastî ez bawerim her vir malê êzidiya Oldenburgê gelek zemînarên me beşdar bûne ser mêrxan xisên êzidiya, ser rêûresmên êzidiya. Her her li zankoya Mûsilê jî li salê 82 ez min û hevkarek min li gel me bû me ser rê adetê rê û resmên êzidiya ji bo zankoyeka serokê zankoya ya Londonê ji me xwest hingê yanî êzidiyê yê dîrokê de beşê dîrokê dixwend bêjim em em du bûn du bûn sê bûn me hingê jî yanî ser wê me gelek xwestan me nivîsiya. û heta îro roj jî bi rastî jî yanî nivîsandinê me li ser rewşa êzidiya şirove kirin û ya tiştê em pê dikarin dikevt bi rexnabûn me de yanî me texsîr nekiriye. Ji ber dîrok ez dibînim nasnama me ye. Herêk ji alî xwe ve û birader jî yanî bi rastî nivîskarê me jî gelek hene. Lêkolînvanê di warê êzidiya de jî texsîr nakin lê hinekê sîstematîk ji me re divêt. Em bi tirx û xelkê bidin naskirin. Gelo dîrokvanên êzidiya hene? Bêşik bi dîrokvanên êzidî her li her li Ermenistanê û hetanî tu werî li Iraqê jî gelek kes naxwazim nava bêjim di warê dîrokê de baş in. Bes hêz hêj te divêt bi rastî bi zimanê din. Belê. Ûn bi xwe yanî gorî rewşa ku niha Ewropa û Elmanya bi giştî weke dîroknasekî êzidî Di vê rewşê çawa jê ziyar dibînî? Bi rastî penaberbûn tiştekî bi zehmet e. Tu bikarî xwe biparêzî. Tu komelgeheke wek em bêjin êzidî ji welatekî welatekî paşkeftî welatê yanî welatê naverast Em nikarin em dewletê yanî ne em nikarin beramberî welatên yê Ewropî yê Xerbî yanî berawerdiyê nêvan de bikin. Fikrên mal û fikrê yani hizrên vê derê çawa em karin serediyê ser bikin rastî metirsiyek li ser êzidiya gelek heye. Eger êzidî wek bêran dîsanê min behs kirî, eger êzidî xwe bi rêk neyexînin, xwe neguherînin, îro berî hizrên yanî gelek sala salê din tu nikarî jiyanê berdewam bikî, zarokên me ji dest diçin, pê xwe em gel em ji feydê ji dîroka xwe bikin, çimanê dîrok ev ferman û qonaxên em tê re derbas me zehmetî dîtin, em hatin welatekî azad, bila yanî hindabûn Gelek ne heye bi zorî û windabûn jî heye yanî bi nezanîn. Nezanîna me çi ye ku Derfetê xwe yê heyîn yanî. Derfet hene tu tu winda bî daha ji xwe neyî. Elek tu tu yanî êzdî hemî kar bikin mal û komelên êzdiya êzdî xwe bigehîne mal û komelên xwe wek her Elmana. Bawer bike yanî li Almanya du ji sêya van mal û komela ve yanî yê dixwe ve girêdayîne. Êzdî me em gelek pûtê pê nadin. Heke em hevû din re kar bikin, zarokên xwe jî bigihîne hevû din, em hê karê xwe biparêzin xwe bi xelkê jî bidin qebûlkirinê. Baş e. Niha em bijîn ez bakim te endamê GIA'yê jî. Tişkî wisa heye? Na ew berê bû. Ew berê bû ne wisa. Niha ev mal û komelê me, rêxistinên me yên Êzîdiya. Tu wek dîrok, dîroknasekî Êzîdiya. Fikrê te li ser wan çi ye? Ev karin niha te axaftina xwe jî got. Ev karin Êzîdiya biparêzin? Rastî ev jî ev jî beşekî yanî babetê min doktorayê ye. Mal û mal û komelên Êzîdiya çi çi kirine ez yanî pirsekek jî îro ew bûm li vê derê gel berêz Kak Elyas yan çi jî me dîdarek girê da. Ku we çi kiriye ku bikarin nasnama Êzdiya biparêzin û Êzdî bêşik gor qanûna welatê ew tê de jî. Rastî hinek kar tê dikirin bes gelek gelek zeîf e wek yanî wek bi rolê yanî Êzdî nav de. Êzdî mesela em bêjin Almanya yanî welata gelek berfireh e. Em dişopînin bi rêya niha yanî bi rêya bi ti rêya bi înternetê mirov her tiştê çalakiyê wan mal û komela dibînin. Bes eger tu berawerdiyê bikî bi rast yanî bêjim 10 80 nehatiye kirina. Baş e birêz em ê him pêşniyarê te jî dixwazin. Ha tu dibêjî gelek yanî serê serî dehê te dibêjî nekirine. Gorî te divê çi bikin da ku karîbin serê 50% bikin ne dehê. Ez dikarim bi du axiftina de bersiva pirsa te bidim. Ew mirovên ez nabêjim yanî giştî bi rê ve mirovên ber evan mal û komela û wan de dev dev iş yanî berjewendiyê xwe takesî û xwe Almana bidî naskirin bes xwe berdin û ji dil bo ziyadî wek ka çawa bi Alman ji dil ji bo welatê xwe şol dikin ji dil ji ziyadî şol bikin bikarin herin ba hebû din belkî çar mal heş yanî nikarin ba hebû di rûnê me çawa bikarin ji komeleke re yani kar bikin êk xwe bêkî qebûl naket ez nabêjim kak Merwan tu medyakarî tu medya ji min bitir dizanî ez vê rêzil te bigirim na gava navê te hat ez tiştekî nizanim ev mişkîlat navê ziyade heye ku êzî ji baca vê didin eger li ba hebû dirûnên ji dil çaku me dît me tecrübeyê hen her sentral re û digeya û gelek komelên êziya de me dît bi rastî jî yanî karê yanî zeîf te dikirin. Yani tu dibêjî tiştê ku dikin ne ku nakin bes tiştê dikin nave pirsiv ji vê demê re. Bêşek em bêjin tiştekî nakin ez li mal rûniştîm û ji min bitir dikir. Ji aliyê gîfa. Bes navin pirsiv. Bes na bes cihê ew lê wextê min dengê xwe dayê wî wextê te dengê xwe dayê wî ew komel û mal û komelê li wê derê ew endamê wan dengê xwe dayê wan ew divê bitir kar bikin. Ez nikarim. Nabin pirsiv ne wisa? Na. Nabin pirsiv ji vî ji vê dema Na na nabin çaku dem yani emkan hene destê wan de heke bixwazin. Wek bêna din çî kaka Ilyas piştî baş zelal kirin ev welat rê dide te ku yanî mesela yanî para jî herîkariya te bike bes tu bizanî ew rê çi ne tu wan ewan herîkariya wan ji bo yanî komela xwe bimezêxî zarokê tu wan bibiya dewra bibî gerandin hebû du nas bikî karekî bikin ev gelo ev kengê li ba hev rûniştine gelo em çawa xwe li vir parêzin niho ez li bajarekî me em bêjin Hindostan e Tamîl in Bawer bike berî çend sala biraderek hat ji Kurdistanê çûn gel wan me dîdarek gel wan çêkir. Wekî me micê wira gol wir heye. Gelek adetê wan me wan jî wekene. Tayr tawus heye û dezîgê desta wan e gelek tiştê me kevn. Ew dibêjin em her em em in kevn dinyayê de. Got nêzîka 2 milyon euro cihê xwe serf kirine û her sal ev diyanetê dikevin hemî bi rojê ve girêdayîne. Wek tawafa wî xwedawendê xwe digerîn hemî welatên Ewropa tên dikin. Ev nasnama wan e. Êzdî me ka evan mal û komelê me tiştek wisa fikre kiriye. Ev gelek giring e. Herêk mal mala xwe hûn dabit. Yani divê tu tişta tiştê li Iraqê yê bijin yan yê Lalişê Hendek wan zimbola bîn vê derê xelkek te bigey de hebû din ji kêmasî salê carek. Baş e birêz Hesen hûn jî ne sûcdar yani te hûn giştî dixin sûcê van mal û komela de hûn xwe jî hûn ne sûcdarê vê yeke yani mesela niha gorî em dişopînin rastî perfîsorên êzidiya hene tu yek ji wan dîroknasên êzidiya hene hiqûqnasên êzidiya hene yani çima hûn dev ji van mal û komela berdin çima hûn xwe komî ser hev nakin Rêxistineka xwe bibin pirsiv ji vê demê re. Bi rastî yanî emkan ji re divê. 10 mirova û bîsta naxedin jî. Divê rêkxistin hebit. Ji rêkxistin çi rengê hebit? Em bêjin mesela rêkxistin bi rastî jî çi dest pê diket? Rêkxistina olî çima ev olê dî yanî bitir pêk diket. Wan destûra pê pehî yanî êk ji wan baweriyê pê dikin. Heta niho me nikariye em em tiştekî olî duristî bi hev Yani em çê bikin û xelkê me bawerî pê bînin. Piştî hingê em bikarin ser wî sîstemê ava bikin. Em em bêjin meclisek mewahî meclisek ruhanî Lalişê. Çi rola wê li vir heye? Çi tesîr? Bes zarokên min ê li vê dirê radibin. Em bi tir 200 200 bi tir 200 hezarî bes êzdî li Almanya ne ji bilî van dewletên din. Tu vê tu karê xwe berfireh bikî ew tiştekî nakin. Em jî li vir pêk nakin. Yani nifşê me wê hinda bin. Sûcdar em hemîn êzdî jî rast êzdî mesela komel. Malek wê çê bit ka nizanim çend hezar mal li Oldenburg hene. Belkî wan 200 300 endam hebin. Ev êdî hûn werin hemî herî kar bin û jê bixwazin. Her kes dizanin derdê wî çi ye li mala wî zarok wî çi divên. Ê xwe dûr bikin dixwazin yani. Xelk ji wan tişta bikin. Na Êzidî vê xwe bi xwe ji xwe re bikin û dikarin jî bi rastî ji aliyê ekonomî ve Êzidî ne li xemê ne. Ne wek berê ne wextê ewilî hatin û deyndar bûn nizanim çi. Her yekê dikarit tena tesa harîkariya van mal û komela bikit. Ev mala Oldenburg neyê baş in werin bes tê de bibe endam be wer bikarî bi gorankariya bikî tê de. Ya baş e karê wê bitir harîkariyê bike. Bes li mala xwe tu rûniştî û tiştekî nekî. Eynî sûcdar Êzidî bi xwe bi xwe ne. Bi pilingê nivîskar û xwemxwarên Êzidiya jî ew jî sûcdar in. Ji ber pêk nakin. Vêca kî wan pêk tînin mana divêt wek me gotî mecliseke me hebe, mecliseke olî me hemiya rêz lê girtibe. Hingî her tiştê karîban me bîne ser masekê nêzîkê hev bidin. Û Me karîba xizmeta dîroka xwe û ola xwe û civaka xwe bikin. Baş e, neyse em ez dixwazim careke cî vê bijim birêz Hesûn tu xwe jî dîroknasî. Niha êgo civakê pêş dixê û ji kare civakê biparêzê xwendevan in, dîroknas in, wek min gotî perfîsor in, textor in, hiqûqnas in, ew civakê diparêzin. Gelo tu gorî dîtina te Ti pêşniyarek hatiye ku hûn hûn xwe ev kesê ku ana em dibêjin hûn komî ser hev bin yanî bi rastî jî li welatê Ewropa taybetî li Elmanya bi sada hene ne bîstin de hene bi sada hene. Tişkî wisa projeyê we de hene? Bi rastî min nexwest bi navê ku ez ciha bînim bes ez mecbûr kirim ez niwe rexnê yanî me xebat ser vê kiriye li 2012 me geya damezirand. Temam tem girêdayî li akademîkarên Êzidiya ve. Karê me çi bû? Tiştê me me li ser pê kirî û em tenê ji bo ola Êzidiya yanî lêkolîn lêkolînê bikin, Êzidiya xelkê bidin naskirin û Almanya bidin qebûlkirinê. Ji aliyek akademî çend ku ne bi zanistî be, ne bi şêweyekî akademî be ev welat yanî em bêjin me qebûl nakin. Qedrê me jî nagirin. Qedrê me nagirin. Yanî me bivê nevêt ne bi rêya zarokê me bi xwendina û û bi lêkolînê bi lêkolînê yê bi zanistî ew jî dizane ew ne nezan ka bizane bi ola çawa hatine. Em xwe van bidin qebûlkirinê. Lê mixabin gava min min got em pêk nakin. Karê yê şexsî berjewendiyê şexsî bidin aliyekê. Me ev kar kir lê dawî kar karê yanî karê din nikare nav re. Karê çi ket navê? Em bûne wek maleke normal yanî em derkevine em bêjin xwepêşandana Em herine bi Brukselê bêjin nizanim li Sûrî çi çêbû Êzdiyê Sûriya an yê li Şingalê. Ev ne karê akademîkar ev karê mal û komelê din yê Êzdiya ya. Wextê tu aliyekî akademî tu tu kar bikî tenê tu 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 yê li ser wî tiştî ava bikî tu enstîtuyekê ava bikî. Enstîtutek talibê te here lê bixwînin teologî lê bixwînin ev karê te ye. Wekî din karê şer karê min wextê ez Nivîskar bûm û akademîkar bûm, karê min ew ez herime şer. Bes karê min ez şerê dîrokê bikim. Lê em van şev cuda nakin. Yani fikra te de kesê xwendevan bê çi nabê here çalakiya, çi nabê here mesela dengê xwe bigînê dengê xwe bigînê Dinyayê bêje e tadil me êzdî hatiye em êzdî mala me xerab. Ew ne karê wî ye. Wê hen hinekî din bes mixabin ew dibêjin ez her tişt im ji ber ez ez akademîkar im ez doktor im profesor im nizanim çi çi jê çi navî de bin xwe dikit mayê xwe hemî tişta dikin. Alman ne wisa ye herî karê wî ye. Karê te dîrok e tu çê nabî herî mesela em bêjin matematîkê. Birêz Hesen Almanya dewlet e. Em êzdî ne dewlet. Na na erê mal û yanî mebesta me ew beşê di Almanya de mesela zankoyê di Almanya de mal û komelê di wan de her yekî bi tiştê xwe vê îxtisasê wî cuda ye. Em te tevlî hev dikin. Ji ber wê kar ji hev diçin. Û em êzdî jî bila yanî bila em rastgoyî bin me gelek kulturê me hemiya ne yek e her yek me li welatekî ye. Bandora her wî welatekî civaka wî welatî ser li ser wî miletî hatiye kirinê. Divê te baş ji hev du fêm bikin. Kulturê Êzdiyê li Tirkiya hinekî cuda ye ji kulturê Êzdiyê li Iraqê û van derûmarê dî jî. Lewa divê di wextê me got em ê karekî ji bo olî kin û bo lêkolînên olî nivîsandinê olî divê ew kara yanî çi karî tiba nebe. Ez herim pêşandanê bijim yanî qedera Êzdiya ye û qedera Kurda ye miletê ê di nav de hero yanî nexweşî û tehde û lê dikirin. Bes ez wek akademîkar nekarîm nezra min derkem pêşandanê. Ev dîtina min ev e. Wê hen cihê din wê hen ram derkevine pêşandan me. Eger ez herim jî bes ez xwe bi şexsî herim. Bes no ne wek komela ez tê de. Eva ew komela ji de yanî ji navê wê nema navekî akademî. Û yanî tiştê xeletî hatine kirin eva bûn. Gelek tiştê dî bûn. Êzdiya kar kirina û hewl din ji nû jî yanî gelekî dijî biraderê din niho carna telefona hewl dû dikin gelo em çi bikin yanî ku em xwe bi xelkê bidin naskirin em ola xwe bi şêweyekî akademî em tenê hetanê bigihînin meremekê me pertûkek wekî van olê dî hebin. Çaku me felsefa we heyî me têkst û qewl û nesîhet û her tiştî dî wê heyî. Bes kengê em em wisa bikin em bêne qebûlkirin bi xelkê divêt em tifaq bin em pêk bikin. Baş e. Em hêdî hêdî ber bi dawî ve diçin. Ez pirsekê ji te bikim birêz Hesûn. Niha gorî êzidî nava civaka xwe de gelekî diaxivin dibêjin. Em ê herî kevn in. Sed û hedê me karê Şêxadî bi xêr ji me re 107 daniye. Em jê razî ne. Em miletekî ehlê Xwedê ne. Tu wek dîrok nasekî û te dîrok baş te dîrok xwendiye. Êzdî rast wisa ye êstatî? Bi rastî eger ol meselek ruhî ye. Ol û zanist tiştekî yani hemî ol ji hev cuda ne. Lê dîtina min wek wek yani min xwendî ser olên kevn jî êzdiyatî êk ji wan olên kevn e. Ezdayî bûn mintiqa Mîsopotamya de ji wan jî meselan bêjin Êlahiya bûn ew bêjin Elewî ne, Yarsanî, Kakayî, Mendayî ew Êzidî jî ew hemî bi navê Ezdayî hatin naskirinê. Navê wan gor demê dem wisa ne bi mirovan nav mesela wextekî Mîzopotamya bû mezin wextekî hatin bi erebîyan dibêjin bilad rafîdên û bilad mabeynê nehrên her yek hat ji xwe re navek kir û hata hat ser Kurdistanê sekinî. Êzdiyatî hingê li wî wextê de Êzîdxan bû. Ew bûn yê Ezda perêstin. Berê Êzîdxan hebû. Me manta wek dîrok yani tê de gotin ew mantaqa yê Yezdan diperêst yê Êzîdxan bû. Xwe sabtê wî navî tê de girêdan. Êzidî ev Yarsanî ew jî yani tu lê nêrî her dîroka wan û adetê wan jî ne gelek dûrî me ne. Wan pîr bes şêx nînin. Belê Êzidiyê du qonaxa re derbas bû. Qonaxa berî Şîxadî û qonaxa piştî Şîxadî te behs kirî. Lewma nav navê me her her yê Êzidî ma mesela wan Yaresanî her ku navê wan yanî şexsiyetekê ve wan ve girêdayiye. Lê Êzidiya wextê serdemê Şîxalî hatî Êzidiyatî Êzidiyateke nûh çêbû. Ji fermana parast 700 çêkirin yanî ji xwe ne xew der rabû kes 700 da çêkim. Hate ferzkirin Êzidiyatî wisa bête parastin. Û bi rastî jî ez dibînim her kî belkî dîtineke bes dîtina min eger Şêxalî nehatibe Êzidiyatî nedima. Ev Êzidiyatiya niho man nediman. Ewî 700 danê nevê Êzidiya da da Êzidî ji miletê din nezewicî. Berî no berî hingê dizewicîn. Piştî ferman hatin dû fermanê dû fermanê lazim em hedeyî sekînin. Lewa niho jî gelek cara meselan dibêjin çênabit em kîtabeke olî Em binivîsin. Wî wî yanî dîrok wisa ji me re tê xuya kirin. Şîxadê got her tiştê li ba xwe biparêzin sîngê xwe de. Dayê ziyadî hinda nebit. Em niho dikin destûr na çênabit em gelek yanî ez qewil bêjim min dîtin heye oldarên Êzidiya em Êzidiyatî çênabit bikine kîtabekê de belav bikin. Na ew wext çû. Em tirs ji ser Êzidiyan nema. Êzidî jî yanî milyona derbas bûn li cîhanê. Divêt em Em divêt min pertûkeke ola felsefa êzdiya yanî binivîsin xuya bikin şiklekî zanebûn xelkê bidin naskirin oleka paqij e oleka xwezayî ye ne dijî çi ole û ne oleka yanî kesî jî qebûl nakin bibit êzdî ala dê bab êzdî bin lê reform divên yanî hinde wara da ne mesela xwe te bêjim reform 700 her her tiştekî xwe dimîne dem hindek tişta digorî. Hinek tiştên normal yanî wek tê dibêjî tiştên sivik şoş xwe berê reform çêbûne hinek di hinek tişta di hinek dubara de bes nayê wê manê ku reform 107 ne wisa? Belê. Birêz Hesûn axaftina te dawî çareserkirin peyama te ji bona civaka Êzidî çi heye? Rastî berî wê gelek spasiya we dikim ku ev programek wekî bêjin bi lezkî hate darxistin. Û peyam ew e Êzidî divêt xwe nas bikin eger ew ji bo xwe tiştekî nekin xelk tiştekî ji bo wan nakin. Miletên kêm zû hinda dibin nav miletên boş de. Tenê dimînin bi zanebûn, bi xwendinê, nivîsandina dîrokê û li xwe vegerin ne her xewnê di berî hezarên sala de bijîn wê hûn dabin. Divêt li rûnên Êzidiyatî me destûrekê ji xwe re deynin li ser bimeşin. Hêviya min ew e ku Êzidî li xwe bizivirin, civata ruhanî Êzidiya jî. Hinekî li xwe şiyar bit ku êzdiyatî bi vî rengî devkî nema bi rê biherin. Tiştê me heye bi devkî em deyne ser kaxezê şêwegê resmî êzdî giş qebûl bikin. Gelek spas birêz Hesûn Cehwer dîroknasekî Êzîdî gelek spas got îro bûyî mîvanê me. Spas ji bo. Berê temaşevan hêja em vê carê jî gihîştin dawiya bernama xwe heta bernameka dî wî nava xêr û xweşiyê de. Xatirê we.